Di van heyaman de zêdetirîn behs li dûr giraniya bihayê kareba muwelîdên ehlî dihête kirin û di niha de piştî kêmkirina biha û demjimêrên kareba muwelîdê, welatî hêşta dilgiran in û wesan xuya dikin ku ev kêmkirina bihay di berjewenda wan de nîne ji ber ku di gel de demjimêrên dana karebê jî hatine kêmkirin û dixwazin xişteyekênî car din Ji bo biha û demê karkirina muwelîdên karebê bihête danan. Ez bijim her xelk wekî xwe zir yanî kareb wekî xwe ma yanî. Yanî bes çi mucerred kareb kêm kir xwedanê malê her îna careke dî wê serê ve. Yanî çi fayde xelkî nekir di vê rê de. Ez wisa dibînim. Alîkar hebîtin yanî li gel malî de li gel gaz bo wa bête dan yanî nisba karebê zêdetir bîtin bo me yanî bila heta vê gavê saet du qet'et kir saet du hate qet'et kirin heta hedekî baştir bû yanî şûvetir bes saet 12 vê gavê bête qet'e kirin hemî saet 12 tişyarûn û alemê şûlê teyn û talebe ne û îmtîhan in û xwendine û kesê pêşî nabît hemî molda bidanin û am moldê bikirîtin û. Beriya meha 12 24 demjimêrên karebê ji kareba nîştîmanî û ya ehlî bo welatiyên bajarê Duhokê dihate dabînkirin û di meha 12 de bûne 17 demjimêr û di niha de bi giştî kareba nîştîmanî û ya ehlî 10 ta 11 demjimêran heye. Lijna Sûtemeniyê û Wizeyê di Encûmenê Parêzgeha Duhokê de jî dibêje ew ê çaverêyî karvedanên welatiyan bikin û dîv da wê pêşniyarek hebît ji bo çareseriyê. Em dê çaverê rengvedana xelkê. Bernameşnîka yekeftiya karî bila xelk re'ya xwe bêjtin. Em sehkine cadê, cade dê çawa bitin. Eger me dît redfi'la xelkê xirab bî, bêguman em wek encûmenê parêzgehê, newênerê xelkî ne, dê dê re'ya xelkî li ber çav ête wergirtin û gazinê xelkî dê li ber çav bin û ewa xelkî bivê dê ew ête kirin. NRT peywendî bi Serokê Lijna Muwelîdan li Dihukê kir ku hevdem deverdarê qeza Dihukê ye ji bo wergirtina daxuyaniya wî. Lê amade nebû hîç daxuyaniyekê li dûr vî babetî bidetin. Bû sêyem car e pêdaçûn di xişteyê dana kareba Muwelîdê de dihête kirin û li gorî zanyariyên bi dest NRT keftîn, Wê li demê çend rojên bihê da guhertin û pêdaçûn di xişteyê niha da jî bihête kirin li dûr biha û demê karkirina muwelîdan. Dilşad Hîmo, NRT. Duhok.